ji destpêka salên hefteyan ve pêla Erebên Hawirdekirî û damezrandina mêtîngehan ji bo wan li Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi awayekî sîstematîk û plankirî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve dest pê kiribû. Ji sala 1971 ve hikûmeta Sûriyê bi fermî dest bi gotûbêjkirina erebîkirina navçeyên Cizîrê kir. 24 Hezîrana 1974 proseya zinara erebî kete warê cîbcîkirinê. Di vê rojê de 45mîn salvegera proseya zinara erebî ye. Di wê proseyê de Erebên Hawirdekirî ku bi navê mexmûriyan hatin naskirin ji Reqqa û Tebqayê li Cizîrê hatin bicihkirin û wê yekê rewşeke nû durist kir, êdî ew prose bi navê zinara erebî hate naskirin. Zinara erebî ji dêrika Rojavayê Kurdistanê heta navçeya Mebrûka li Rojavayê bajarê Serê Kaniyê li xwe girtiye. Erebîkirina navçeyên Cizîrê di qonaxa yekem de sala 1905 nehan 1960 bû. Têde hejmarek ji eşîrên Ereb li derdora Gola Xabûr û Dirbêsiyê û Çemê Diclê hatin cihkirin. Qonaxa duyem jî sala 1974 1975 bû ku têde mezintirîn pêla hawirdekirina malbatên Ereb hate kirin. Di wê qonaxê de rûberê coğrafî bi dirêjahiya 275 kilometre û kûrahiya 10 heta 15 kilometreyan ji welatiyên Kurd ên resen hate standin û ji bo wan malbatên Erebên Hawirdekirî hate radestkirin. Nêzîkî 4000 malbat ji gundewarê Reqqayê bi hejmara 40,000 kesî li wan navçeyan hatin cihkirin. 335 gundên Cizîrê ketin ber wê proseyê. Hingê hejmara nişteciyên Kurd ên wan gundan bi 150,000 kesî dihate texmîn kirin. Hejmara mêtîngehên Erebên Hawirdekirî gihişte 36 şan. Li Dêrikê 9 mêtîngeh. Li Qamişlo 12 mêtîngeh. Li Serê Kaniyê 15 mêtîngeh. Navên piraniya gund, bajar û bajarokên Cizîrê ji aliyê hikûmetê ve hatin erebî kirin. Wekemînak navê Dêrikê bû Malikiyê, Tirbespiyê bû Qehtaniyê û Serê Kaniyê bû Rasil'Ayn. Di encama serjimêriya sala 1962 de jî nêzîkî 200,000 welatiyên Kurd nasnameya Sûrî ji wan hate standin, êdî bi ecanib hatin naskirin. Li kêleka wan jî nêzîkî 50,000 kesî bi ti awayî li dezgehên nasnameyan nehatin tomarkirin, ew jî bi navê Mektûm hatin naskirin. Tevî fermana Serokkomarê Sûriyê di Nîsana 2011 de ku ew kes regeznameya Sûriyê werbigirin lê hêj bi hezaran welatiyên Kurd ecanib û Mektûm mane. Hinek aliyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hejmara ecanib û Mektûman bi 350,000 kesî texmîn kiriye. Lê tenê nêzîkî 104,000 kesî regezname wergirt û yên din rewşa wan weke xwe maye. Piştî alozbûna krîza Sûriyê ji adara 2011 ve hejmareke bêhtir ji welatiyên Reqqa, Dêrezor, Heleb, Hema, Hems, İdlib û gelek navçeyên dinên Sûrî berê xwedana wan navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê û lê niştecî bûn. Bi awayekî ku hejmara wan nêzîkî 15 sedî ji nişteciyên resen tê texmîn kirin. Lê bi fermî te amar û datayên rasteqîne di vê derbarê de nehatine ragihandin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.